Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkudo ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe yê rojane Êvara Badînan. Bîneran me nevêtin em gelek iş babetên germa û germên rojê bi derkevîn taybet heker ew babete ew bin ku di xizmeta texa giştî ya civakî de bin. Babetên va roja jî hîn hemî zanin awarebûna birayên Êzdî il Şingarê û dewr û bera û em bêjîn kontrolkirina wan cihan ji layê hêzên têrorî ve ku bi navê DAIŞ. Evroke me du berêz înane stûdyoyê bo wê yekê em zanîn çêroka awarebûna we, çêroka dest bi serdagirtina Şingarê û dewr û bera ka çawa bûye bo me tiştekî bêjin ku ew tişte ew bîtiyê bi çava hatiye dîtin û hîç zêdehî û hîç kêmatî jî tê de nebî. Çawa hatiye dîtin boçûna va her du berêza dê ew bo hewe hête em bêjîn veguhastin û bo hewe hête dîtin. Min vêtin ez her du ka bo heweyên hêja xweştivî bi demen Yasîn, Kak Hecî Qeyranî, Hozanvanê zêde berêz tu gele gele bi xêr hatî ser serê min ser çava, mamosta û rewşenbîr Reş Şeref Xelef ku tu jî gele gele bi xêr hatî ser serê min ser çava Evrûke bo êvara Badînan bo em bêjîn wan tiştên ku hewe dîtîn û şilovekirina wa bo xelkekê. Bînerên hêja hîn jî şiyêne bi rêka wan jimare ewên ser şaşê diyar Hîn peywendiyê me bikin û raste û xwe digel mêvana baxivin sebaret her pirsyarek û têbîniyaka hewe hebîtin lê hêviyeka hera hêvî diş hewe kem ku min vêtin em ji babetî dernekevîn her pirsyareka hewe hebîtin sebaret babetî bîtin bo zengînkirina babetî û pitir gehiştina hewe û pitir xizmetkirina bînerî. Mamosta hîn her du bi xêr hatin dubare. Ser serêm. Kak Hecî em ji cenabê te dê dest pê keyn. Heker em em bêjîn tu bi me pîçek behsê Deqîqên ewilî pey hewa çi dît, çawa bû li destpêkê heta em bêjîn ev tişte rûy day? Destpêk saet sê û rib'ek bû şev. Belê. Rastî em daimen eva berî çendekê, berî heyvekê em guhdarî xwe bûn yanî em tişyar bûn. Em wekû mecmûa çûne ber satir. Taybet komalga Sîba Şêxidirê me bawer dikir lên em ser sinûrê ereba bûn. Me bawer dikir tiştek hebê. Saet sisê û rib'ekê heta bi sê û nîv ez nizanim nêve sê û çar hawina berî li komalgeha Sîba Şêxidirê ket. Em tişyar bûn, me jî şerê xwe kir. Çar saeta me şer kir gel DAIŞ. Peywendiyê di me bi leqê û leqê hevde yê partî û wan re hebûn. Rastî me telefonê di wan kirin qewet dê ê û dê ê û dê ê û nehat. Belê. Seyda min divêt ez vêrê pisyarek ji te bikim berî em diristayî hind biçîne nav babetê re bi dirêjî. Te gotî berî heyvekê me dizanî tiştekî wisa ê hey. Çi delîl bû ku hîn bizanim berî heyvekê ev tişte ê hey? Ma me nizanî tiştekî hey bes me Hewe sinûrê xwe parast. Hederê xwe a yanî me heder kiribû. Me heder dikir. Rastî ev ji 2003 ve bila û û bi taybet 2007 piştî peqîna ku her du komalgehê Sîba Şêx Xidirê û Girazêr dewrê pêşmerga dewrekî îcabî bû li deverê dima yanî bi rastî parast bûn. Bes li vê peqînê de li vê li vê hedetî de pêşmerga em hêlan. Pêşmerga berî hawelatiyê Sîba Şêx Xidirê ji Sîba Şêx Xidirê derketin. Yanî çar saeta me şer kir. Qet qewateke me ve nehat. Gotin dê ên û dê ên û nehatin. Pêşmerga insîhab bûn. Çar saeta hewe bi çi şer kir? Çar saeta me bi silahê xwe yê xefîf min bi xwe bi cîsiyekê şer dikir. Û her ez bawer dikim bi seda xortê di qîraniya weke min na ji min baştir bûn, ji min bitir şer dikirin. Şerê xwe dikirin. Piştî bûye sibeh saet heft, heft û nîv bû nizanim Xwedê elmuhim piştî bûye sibeh Qewateke me ve nehat, pêşmerge sehebî, DAIŞ keta bingehê polîsê Sîba Şêxidirê. Ew bingehê polîsa li ser naveke girekî bû, yanî miseyterî Sîbayê bû. Û li rêka me jî de bû teban. Bi zora yanî em me got em ewayla derêxin. Xwedê şahid e çar em şeş kes bûn mala min de. Şeş kes bi sê seyara me derketîn, bi sê terampêla. Yanî her didwa sisê lekê, dido lekê û ez mam û piştî hingê ez jî bi terempêleka terempêla lijna navça Sîbayê ez bi wan re xelas bûm yan ez ê maba ma. Belê zor can. Mamosta em cenabê te pirsîn. Te çi dît? Bira yanî şeşî heştî heyva şeş. Belê. Yanî wextêka mihafiza Mûsil seqitî Belê. û seqit bû kontrol bû kete bin destê DAIŞ'ê. Yanî her êzdiyên me jî hizrê xwe kir gotê ino mesela Mûsil seqitî Mûsil em tabi'ê Mûsil in. Belê. Lazim em wacibatê xwe bigirin û lazim em hizrê xwe bikin ino ev dijmin dêta komalgehê dima. Belê. Û her digotin got dêt û dê dên û pişta me jî germ bû. Belê. Bi Partî Kurdistan Demokratî. Belê. Yanî her digotin gotin Kurdistan vê dirê ye, pêşmergeyê Kurdistan vê dirê ne, yanî çi nîne û çi çênabe û înşallah çi eziyet nagiha mintiqa Şingalê. Yanî piştî ku ev ev şere çêbûyî ewil car li komalgeha li komalgeha Sîbayê Belê. û komalgeha Girzerik. Ewan jî silehê wan ke heyî, silehê wan metren çend bi keysî li nêv wan de bûn. Belê. Û silehê dî jî kilaşkov bûn, silehê xefîf bûn. Şerê xwe kirin heta etatê wan ma. Her yanî wan Belê. telefon kir bo leqê, leqa hevda. Bila qewet bo me bêt. Ewan digot bira wî hat, xwe bigirin. Xwe bigirin wî hat, qewet bo wî hat. Piştê ne nedijbin. Yanî bêjme ta ew seheb bûbûn pêşiya wan gihiştiba Rebîa 60 kîlometrî ji nehiya Sinûnê dûr e. Yanî 120 kîlometra ji Şingale dûr e. 120 kîlometra siyarê wan hatibûn her digo xwe bigirin û bimînin. Destpêkê wan wan dijmina yanî Macar çêbû ê wan dijmina rêk çêbû li wan wê quweta ekel Şingal de. Ew quweta Şingal yanî yarmetiya wî xelkî nekir. Yarmetiya wî xelkî nekir eke eno ew xelk metren karibê yanî berxwedana xwe bike. Wextêka ew revîn ku gotbana xelkê xwe hêzê me miqabilî hêzê pêşmerge hêzê pêşmerge miqabilî hêzê êvan teroristê ê DAIŞ nînin ewan jî wê çareke xwe kiriba. Da çi wan wî haletî? Da çi ken heker got ba hewe? Were got ba wan jî dê dê yanî wan jî dê dê wacibatê xwe girtibana çavê wanê li wan ba yanî welew çavê wan lê bû bes ne ne vî ev hizir nedikirin. Piştî ka seqit bû çar û nîv yanî mintiqa komelgeha komergeha ev kom her du komelgehê ke seqit bûyîn ya Girzerik û ya Sîba Şêx Xidrê me got du komelgeh nogin niha cemaeta pêşmerge wê ça wê kontrol ke mintiqê. Heşt û nîvê telefon bo xelkê me hat yekî telefona yekî kir got ya va got Şingal seqit bû. Çawa Şingal seqit bû dengê teqeyekê tiştekî nehatiye yanî şer çê nebûye gotî bê şer seqit bû. Wî wextî wî wextî miletê me jî çi kir? Her yekê ke seyara heyî seyara xwe siwar bû û hat. Û cemaeta xwe kira yanî aîlê xwe xêzanê xwe kira nêv seyarê xwe de û hatin û revîn. Êka êka seyara nebe pêçka meşiyan. Malê xwe hêlan hineka malê xwe vekirî hêlan. Hineka parê xwe hêlan. Seyarê xwe hineka bê panzîn bû hêlan. Yanî bijmeta pezê xwe hêlan. Hineka pîrê xwe, pîrejin û û pîremêrê xwe li mal de hêlan. Yanî bû ferman. Gotê wextêka leqa hevda 10,000 pêşmerge teqrîben dor û berê Şingal e. Ev 10,000 pêşmerge yanî seheb bû. Ev e lazim tiştek wê hebî. Tiştek wê heyî. Alem xwe re negeşt. Belê. Mamosta. Te behsê wê çendî kir ku em bêjîn tu jî di sedfeyekê de em bêjîn te reha xwe xilas kiriye bi trombêleka birader em bêjîn te jiyana xwe xilas kiriye. Li wî demî tu berev kî ve çûyî? Li wî demî ez û aîla xwe jê qut bûbûn. Yanî min nizanî mesela aîla min ka wê li kû sekiniye bes min wisa hizir kir heka ne ber bi Kurdistanê hat bê lê min got negehiştiya. Di gundê ji Mewser re gundê dikevnin Heyal û Sikênî xelkê me yê Sîba Şêxidirê gelek jî negehiştin bêne Kurdistanê ji ber em li wî alî çiyayî ne. Em hemû jî ketine wan her du gund e. Em hatin nû li wan gunda me yek û do dît. Rastî demê em derketîn min gote te ew cihê polîsa merkeza şirta El ser girê Sîbayê bû. Teqrîben dikete rêka me jî da. Yanî weke ta weke baranê wisa fîşek hatine ma bes elhamdulillah Xwedê em strandin. Li rexê şer'ê gelek kes ketin jî. Yanî me bi çavê xwe dîtin. Elmuhim em xelas bûn. Piştî me hatîne wan gunda me yek û do dît. Me diviya em derkevin lê ez xwe terempêleka min xwe nebû. Wan xelkê me jî ewes nekirin ji ber DAIŞ derkevin. Gotin ku seytere li me digirtîna derê Şilo, Bar, Xanesor yanî Sinûn ev der hemû li pîşiya me de hatan bêne Kurdistanê me nikarî. Û bi rastî ez hawe derketî, ma hawe ji malê, lê ma ew hizir nekir. Tofanga min jî cîsyek bû. Heta min karî ez hilgirim, piçiya jî de min hilgirt. Piştî hingê me zarokê kiçik hebûn. Heke me tofang hilgirt va me nikarin tiştekî dî. Yanî min di betanî ji ber zaroka min ji malekê birin. Min got bi name de zarok nemirin. Yanî îvarê dinya cemidî bû jî û Me got da da nemirin me ew çek danîne derekê yanî ew a û min di betanî bi milê xwe de kirin û av jî dinya germ bû av nebû yanî 5 kîlometra li çî re te dimeşiyayî te av nebû bîrkek bû ew ew bîrik sera bû li ser yanî sera carna saet heştî sibehê heta 12 nêva rojê te hewt gehiştiyê te te ew dibiyet xwe dagirî. Weka van betlêt arsî ma ma wisa ew kiribû cilt kiribûn. Elmuhim em ketine em hatine heyalê. El heyalê em man hatanekî da şohekê yanî em man piştî hingê me dît teherikatê DAIŞ û ew hatin berib ma em ketine Qerîç de. Belê. Qerîç devereke dibîjinê tê Hewênkê li wê derê bîrkek wa heyî. Ava wê jî kêm e gelek kêm e. Û li milê dîl Sikêniyê ew jî ava Sikêniyê heye. Bes dera heke riya terampêlê hat bayê, ev zehmet bû xelkê me tî de bimînê. Ji ber DAIŞ dera rê bête çêtê. Taban DAIŞ hate ser wê bîrê. Elmuhim em ketine qeraş de. Me jî hizrê xwe kirin me got em rastî me bahwer nedikir yek ji me bête Kurdistanê. Ha niha saetî me bahwer nedikir ez bîm. Vîca ji bilî zaroka, bi sedê zaroka dike mirîn, pîr û kalê dime dike nuha aha nuha wê dimayîn li wê derê bi hezara nuha aîlet wê dimayîn li wê derê û kesek nehatiya digotin teyara misaedata tînê ev tişt nebû. Te nedît teyare tişt. Teyara min dît bes teyara rebteka avê tavî çaxêka li tehtê diket av hemû dipeqî. Ji hezar mirovî nedigeşte di mirova. Ji hezarî nedigeşte di dua. Ma çavê me li qertkeke hêjîra bû, ew hêjîr bigehê em bixwin. Teban lêvê zaroka hemû kul bûn. Hêjîr heke negehîbê mirov xwar, lêvê mirov kul dika. Parîkê di nanê hişk hizret bûn li zaroka, hizret bû. Yani hizret bû heke nanek hebaya ma mesela şeş nefer nanekî sîlê hevqas her şeş herekê hevqasê herekê hevqasê ata me dayê. Ji wî alî çî ji wî milî ji heyalê paya pênc şeva heta em gihiştine nêva Digurê û Duhila. Nêva Digurê û Duhila. Li wê derkê cemaetê diye pekê bila kesek nebîjê filan dezgehî yan filan hikûmetê yan pêşmergê Kurdistanê ev tişt nîne. Ebed jî ev tişt nîne. Tu rastiyê dibîjim YPG em xelas kirîne. Heger ne ji YPG ba em xelas nedibûn. Em ê mabana. Gelek spasiya YPG dikin. Rastî me bawer bû ji bin Xwedê de me îman pêşmerge hebû me biparêzê. Xwedê mirov diparêzê lê ji bin Xwedê de me bawer dikir pêşmerge me biparêzê lê mixabin pêşmerge em hêlan hî em li şer de Em li çeperê şerî de pêşmerge em hêlan. Û me nizanî me hêlayne. Em li bindîna Sîbayê bûn, ew derketibûn me nizanî. Belê. Erê û digotin qewetê yên me nizanî ke qewet çûye, yanî qewet çûbû. Kak Hecî, te bawer dikir ku dê ev deme hinde vekêşît, meselen şeş roj û pênc roj û mîniye çiyayê de, te bawer kir dê tiştekî wisa bît yan te jî wekî Seydayê hizir kir ku tenê belku saetek du yan em bîjin gelek rojek e Tu dê vegeriyê ve û dê wêrê hête em bijîn azadkirin û rizgarkirin. Bira min hizir nedikir bikevina gundê me de. Min hizir nedikir em ji gundê xwe derkevin. Bawer min baweriyeke mezin hebû hikûmeta Kurdistanê ma Şingal wekû şerefa Kurdistanê nehêlin bikeviye bin lingê DAIŞ de. Me wisa hizir dikir. Me em 7000 kesê heka ji cêşê Iraqê hatî û hemû mutederib. Me bi sedê cara daxwazî kir van van mirova bi çek bikin. Bikevne rêzê pêşmerga da dîfa'ê ji wan komalgah û şingalê bikin çênegirin. Çênegirin. Êdî bila kesek xwe ser serê me nekeşixînê û nebîjê heta îro jî em her muwatinê derece do ne wekû êzidî. Em tinê bi ziman bi ziman bi tinê em kurdê diresenin. Tinê bi ziman. Em dava peywendiya wergirîn. Kak Rezvan. Elo. Elo. Kak Rezvan kerem ke. Elo kakê bilbil tu çanî. Serçavên min zor spas. Xêrat namê vanê te silam. Zor zor spas kerem ke bira. Bi rastî programê te zor programekî serkeftî ye. Zor spas. Pirsiyara me ew bû van 10,000 pêşmerge boçî xwe se'eb kir. Belê. Egerê vê çi ne? Belê. Zor spas bo te kak Rezvan. Kak Ezîz demê te baş. Dem baş û spasê de. Êvara baş. Êvara te baştir ser serê min kerem. Xêrhatina vê te dikim. Zor zor spas fermo. Têde sebaret de sefaret babetê we. Belê. Kerema ew e boçî boçî pêşmerge vê haletê serî devera Şingalê berda. Belê. Bawer bike ve pisyareke serê me hemiya de em bêjîn boçî. Kerema vê seyda. Belê. Ez hêvê seydayê Hecî Qîrayî Sibûkiya vî ma çimkira niha di mêvana dikim. Zor spas bo te. Daxwaza me ew e hozan hozaneke hozaneke bilez hozanek bilez bête girêdan ser van awareyê Şingalê. Belê. Dirist e hozan van ew heqê daxwaziyê te yê hey. Zor spas bo te. Zor zor spas Zor spas bo te. Zor zor spas bo te ser serê min. Me peywendiyeka dî he? Belê. Em bêjîn her du peywendiya belê. Sîda dit gel me. Her êvara baş bî. Ser çavên min kerem ke bira. Dengê min tê bira bira. Dengê te gelek xweşî tê ser serê min kerem ke. Baş e. Dem xweşî li berramê te temû te werekê cihê xwe de ye. Zor spas. Berramê êvara badina her dem van awastan ji dikeve xwedan ku bejdana ke berramên ser van tê de ya kirin. Zor spas di xizmet de. Ev êzidî birê me êzidî Zabêjin pêşmergeyê xwe seheb kir. Belê. Ew çi ba pêşmergeyê xwe seheb kiriye? Eger seheb kiriba do şinga min kevin destê DAIŞ de bê kan pêşmergeyê wê snorî nedima. Belê. Bes min rexne ew vê axivînê hey. Belê. Xwe seheb kiriye. Ew dîte çi madem xwe seheb kiriye bêjin harîkariya me nake. Belê. Ew xwe harîkariya xwe nekiriye têne êre yê tên bila teslîm ken teslîmî ken tên ken xêzanên xwe bila seferî. Belê. Eger êzdî bir yê bi rast berin. Ya min a eva ye. Belê. Dest xweşê li hewa dikem. Zor spas. Bila bersiva te bide kak Hecî bila bersiva. Heke me serokekî hey dere serokekî me yê hey perwer e. Belê. Dê çi tirsî. Zor zor spas bo te kak Sîda ser çavêd min. Mey ser dem baş. Dem baş ezîzêm çawan Ser çavêd min zor zor spas kerem ke kak Meyser. Silaveke mezin ji wan mala çîn û her kesekî berxwedaniya Êzidiya kir bil vê tengaviyê de Zor spas. taybetî YPG û xêrhatina hevalê hêje dikin Hecî Qîranî û hevalê Îsî. Zor spas. Serxweşiyê her kesekî dikin ku îro şehîdek dayî li ber vî navî de û li ber navê Tawisî Melek de tenê min divê din ez bîjim kes li hewara me nehat em koçber bûn em malwêran bûn em birçî bûn me tehb dî Lê mixabin û sed mixabin em li ber çi neketin, em li ber wî tiştî ketin ku ew baweriya me daye, layenê di hizbê Şingalê de yê desthilat û pêşmerge yê ku me digot şerefa Şingalê parastîne, ev roj şerefa Şingalê çû, me digot Şingal şerefa Kurdistanê ye, şerefa Kurdistanê Şingal ev li destê DAIŞ de ye, hûn çi vê yekê dihemilînin? Zor zor Bi spas. vê ez bîjim Kak Hecî, eşîra Qîraniya ji eşîreke mezlûkî serbilindî, eşîra Qîraniya tedhiya dan, xwe dane kuştin, lê ew jî gorî navê Tawisî Melek bin û gorî Êzidiyatiyê bin. Rast e em te'ebîn û rast e me te'eb dîn, rast e em koçber bûn, rast e em niha bêga şar adeyne, lê Êzidî namirin, her mihawileke hate kirin. Ez tenê li vê pirsyarekê seyda bikim heger mecal heye, aya ev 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 xiyaneta li me hatiye kirin ew ê ku berpirsên vê muamerê dê çawa êne sizadan û bi taybetî bi taybetî berpirsên Şingalê. Zor zor spas bo te. Me peywendiyek he? Mihemed gel me. Kak Mihemed kerem ke. Alo. Elo kerem ke kak Mihemed. Ser çavêd min ser serê min. Belê zor spas. Belê rastî em îşo birêz Umut Bildisim rastî em Belê. Divêtin em evê çareseriyê bû binîn nek em rexne lê ku dikin. Belê. Hokar hene, hokar rastî hokar zor hene. Belê. Em jî gel wan ne gel birêz Mêdê Êzidî. Rastî kes xwe Kurdan nakete xwedan. Ev hemû aşkera ye yekî Ereb xwe li Kurdan nakete xwedan. Tenê Kurd e pirsgirêk bît û serketî bît. Bes. Zor spas. Belê. Pisyara du sê biradera ez dê bersiv dem ku dibêjim boçî pêşmerga xwe nekire xudan ew pisyareke em bêjîn wext dihê dê bersivayê den û ew destê me danîne ka xwe kiriye xudan yan ne xwe nekiriye xudan yan ta çend rade xwe kiriye xudan ew tişteke destê me danîne û belkî cihetê bilind dihête bersivdan. Kak Sîdat behsê wê çendê diket belê? Ew a ew biraderê gotî hûn çawa xelas bûn? Belê. Ta baş e em xelas bûyne. Em kwî re xelas bûyne? Ev seda keç û jinê Êzidiya wê li wê li Badûş û Tilehferê û Mûsilê li destê DAIŞ de yîne. Em çawa xelas bûyne? Bi seda zar bi hezara zarokê dimirîn, bi hezara pîr û kalê dimirîn. Seda wê heta niha jî xelkê me wê li ber satirayê kuştiye pa em xelas bûyne. Yanî divê ji yekserî em xelas bibin. Yanî ji yekserî yan yek şingarî dernekevêt, yekî êzidî dernekevêt. Belê. Dibêjî te te her ew kak Sîda dibêjî. Pêşmerge miseade nekir. Nekir, nekir. Yanî nekir. Miseade nekir. Misehebî pêşmerge revî. Pêşmerge Şingalê revî û em bi tenê hêlan. Bo çûna te dirist e. Kak Sîda dibêjî te te dibêjî ten heker vê gavê hewe em bêjîn xêzanê xwe hêlane li vêrê em bêjîn hatine cihekê amin. Boçî hîn naçin berevaniyê li Şingarê bikin. Berevanîkirina Şingarê vê gavê ergê te ye? Erkê me ye û cemaetê me ye çûyîn. Bi seda îro bi tiriş 300 kesî. Rêk bû hewe heye vê gavê hîn biçin? Bi sidiş 300 xort, hezar xortî Şingalî vê gavê wê biya pekê re wê xelkê xwe derbas dikin. Bila kes nebîje heger hindek mirov pêşmerge hebin xelkê Şingalê ne. Ne xelkê Kurdistanê ne. Ne xelkê deverê ê Zaxo û Duhok û ê êdî ne. Xelkê Şingalê ne ka pêşmerge hebin jî xelkê Şingalê ne, xelkê me ne. Birayê me ne, kurmamê me wê li wê derkê ne. Êdî hemû YPG ya cemaetê me çûyîn amilê Silêmaniye û Erbîl û Duhokê wê dihatîn gehiştîne YPG û wê dihatîn xelkê me rêk vekirîn. Tenê rêkeka hatiye vekirin nêve komalgeha a Digurê û Duhla ewe jî YPG ya. YPG em derbas kiriye. Ka mamosta Şeref, kak Meyser dibêjîtin tu dibêjî eve xiyanetek bû li hewa hatiye kirin? Xwedê em yanî wisa ron bû eno xiyanet bê. Yanî çawa ev hinde pêşmerge yanî xîlala lehedat yanî xîlala saeta yanî Şingalê bi cî bihêlin yanî ev şoleke geleke bi zehmet bû. Yanî me ev hizir nedikir. Ya êka niha mayî pêşmergêka mayî weke birader Hecî gotî pêşmergê me ne. Dîsa pêşmergê me ne û cemaeta Qasim Şeşo ya. Texsîr nekir Ciwan Mêr û Qasim Simêr û cemaet sekinî li ber xwe sekinîn ha û yarmetiya miletê xwe kirin. Seyda heker vê gavê em bêjîn bibûre heker vê gavê em bêjîn weda aram bû hîndê zivir nebe Şingalê yan em bêjîn vêtin bin hindek merca da zivir nebe. Belê. Bira. Kerem ke paşê tu jî bersiv be. Ma tiştêka em vegerine Şingalê û yanî vî wedeyî careke din vegerine Şingalê tê himaya me çê nebin diweliyên yanî weke Amerîka qewaid xwe daîmî çêke Şingalê de çê em ê zivirin bes yanî kontrol bibê û himaya hima diweliyên hebê ew himaya diweliyên ne muweqet bê daîmî. Tu çi dibêjî Seyda? Bira em heke Hema delîva hebê, ne ji ber mirinê ve bê, ma êdî venagerîn û em Iraqê jî de nabin. Ji ber debara me nabê. Fila, gotina fila malê xwe bihêlin û derkevin. Belê. Bes ew jî ji me re negirin û hûn dernakevin. Ya wekujin ya bisilman bin. Bes em bisilman nabin. Ji ber çi dê bisilman? Xwedê em êzidî dayîne û me me êzidî mirin. Yani maqûle me Dînê İslamê jî xurtiyê li kesê naket îlla tu dê. Yani maqûle dînek dextêr me bika ila şima ser dînê wî. Mustehîl e belku tu jî wekî me zanî. Belê dînê İslamê xeberê. Ha ez bi vê diabedim. Te çi ji min e? Ha bi vê. Ev ev Rebbê min e. Te çi ji ye? Çi şolî te ji min nîne. Ev Rebbê min e û ez ha vî gilazî diabedim. Ez xisarê te nakim, tehdeyê te nakim, rêka li ber te nagirim, ji min ve ba. Belê, bes tu bêjî evêt ku hatîne kirin bin em bêjîn perda îslamê ve bû, tu bêjî îslam ya wisa ye ku fi'len xurtiyê lêkî biket? Wala ez nizam. Em em têk çûyne. Wala em tî çûyne. Ez dibînim her gundekî erebay gahiştnê bisilmana xir bisilman wê di vî re radibin. Ew têne vê dixin. Cumaetê di leqê 17 jî gotin Bisilmanê Şingalê gelek jî me xayîn bûn. Em nizanin yani em nizan çawa bûn. Be, te behsê gundê dewrûbera kir. Gundê dewrûbera harîkarî gel DAIŞ kir heta ev e rû ditin. Çawa? Hemû gund hemû Te çi bi çavê xwe dît? Yê dike bi çavê xwe dîtîn ew kes mitêwtaya Tilehferiyê çendî sine heye hemû jî DAIŞ re. Çend sine? Erebê sine. Diyar e. Yani ev DAIŞ yani çawa ye mele? Ne maqul e. Walla ne maqul e. Be, Seyda. Hewa çi em bêjîn deng û baz vê gavê ser wa keç û jina hene ew ê ku hatîne revandin. Xwedê deng û Tiştekî em bêjîn tekîd li dev hewa heye ku em zanin çend in û li kîrê ne û çawa ne û. Xwedê adedê wan em nizanin. Belê. Yani gele micema nînin heke jê nehatîne girtin, gele komargeh nînin Şingalê heke jê nehatîne girtin. Û ew jî hesbê exbarî dike min bîstîn miteneqil in. Yani cêkî dibine cêkî. Ne cêkî thabit in. Belê. Û gelek wê heyîn keç û jin destê wan de. Belê. Seyda Hecî, te hewa çi deng û bas serê? A, el Badûş heyna, el Tilehfer heyna, el Mûsilê heyna. Heta wekû exbar yani zarokê wan birîne jî birîne, wekû kur jî birîne. Ê 6 salî, 5 salî jî birîne. Ew bi tinê hêlayne. Wellahîn yani nizam em nizanim çi bîjin. Em nizanim me çi kiriya me tere vî tiştî me dikin. Me ne rojekê dawa li yekî kiriya hema heriş hîşke Xwedê em dayna û heta îro jî ser serê me hema her ferman in, her ferman in. Berî nuha çaxê me digot 72 ferman hatine ser Êzidiya belkî geleka bawer nedikir ti teswîr û delîl û kamîre û tişt nebûn. Bes ha ev ha ferman bûn. Ha ev nefsî vê ye. Yani em kêrî Iraqê nayên. Rast heqîqet em kêr nayên. Tu biraderê min bisilmanî tî qencî bes xêrî te nêqence. Xêrî xêrî êdî nêqence ji me re nêqe yani çê nabî. Em êdî me bawerî bi ti quwatet Iraqî nîna me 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 biparêzî. Belê. Seyda Şeref, Kak Hecî dibêjîtin ev e ferman bû. Tu jî dibêjî ev e ferman bû yan em bêjîn ferqiya vê fermanê heker ferman bî digel êkadî heye ku te xwandî û te guhilê bûy? Bawer bike ev nebûna Êzidiya bû. Ne bes ferman bû. Ev geriya bûna nebûna Êzidiya yanî Êzidiya ser cîhanê neyêlê. Bes bi destê wan ve nehat. Yanî ew nebûna Êzidiya bû yanî ne ferman bû bes ferman bû. Nebûna Êzidiya digeriyan û çend dor û berê ê mintiqa Şingal dor û berê wê yanî bêj me ta yanî 99 û kesir jî yanî li gel bûn. Çê dibe çend Belê. Te guh li fermanên dî bûye yan te xwandiye ka fermanên berîn û ke çawa bûne? Çawa bûyne? Fermanê dî jî yani nebû ev teswîr nebû. Belê. Ne ji bilî wê em bêjin çi rîdan hebûye ku gotiye te gundek çol kiriye, gundek sotiye, xelk kuştiye, jinik birîne wekî vê hatiye vegêran yan em bêjin ferqiyeka dî hebûye? Gelek ferqa wê li gel wan fermanê çûyî hebû. Yani fermanê ke çûyîn çêdibûn bes erz û eyal holê nedihat. Yani ev kîç û jin nedibirin. Belê. Şolê namusê çê nedibû. Şolê dîn carna çêdibû ser yani yani xîlala bijmeta yani yani mideke kêm yani ne yani dirêj yani dest pê kidbû çêdibû yani alem yani ka heta terka mintiqê xwe daba terka ciyê xwe daba ne gelek yani zivirê ciyê xwe çêdibû. Tiştekî wisa mezin nebû. Tiştê mezin nebû weke vê fermanê nebû em nebûna ez diya bû ferman. Zor can. Em devî peywendî wergirî. Kak Talal dem baş. Belê dem ew baş Seyda. Serçavî. Bi rastî efkarê me têk veçûne em nizanin çawa bibedin. Wekî pêşiyê ez ê bêjim em supasiyê ji xelkê Duhokê û Zaxo dikin. Belê. Ka musaedek bo van naziha kirîne. Belê. Û xalîkariyeke baş bo wan kirîne û cihjî revekirina vî tiştê em pîş hem gihîjin û tiştê dî rastî karî seka serê me hatî. Belê. Tiştekî hitan ho em balê me min xewnekê deyna. Dîm girî devê me de ya, dîm hêstirê çavê me de ya em nizanin çi li me hatiye. Nuha em daxwazî dikin ne me navê min vir bieyîşin. Çi hîmayê ji me re nayê kirin. Ew çawa vê hikûmetê, çawa vê hikûmetê wê pêşmergê xiyanet me kiriye, ew hikûmet welî ji wê me firoşê û xiyanên me kir. Me hîmayê di werî navê. Me divêt em derkevin. Em derkevin ji Iraqê, ji van dewleta hemû ka derkevin. Bes me zêd em derkevin me zê riyeke me bikin. Ka di welê ora fî Talbanî cuhayê piya dikin. Me zê em çine wê derê. Çi kesî niha pirsyarê min kir ji çi kesî derketî Şingalê navê çi dirêj van bimîne. Hemû ji bên daxwaza me em derkevin. Daxwaza wan hemû ka em derkevin. Zor spas bi te kak Talal. Dilxas. Dem baş Dilxas. Serçava spas dema baş. Baş serçavê din. Belê serberez bi awariya hatine herêmê ya bi awariya bû Şingalê rast gelek mehmet serê hatî. Belê. Lê ew kokil desaran jî behsê pêşmerge kir ku çi nekire. Belê. Bilekis ev pêşmergeyê kirî kes weke nekiriye û kes nasê bike jî. Belê. Li cana pêdî em rexne li pêşmergeyê digirin. Çünke ev pêşmerge ketin e. Kenan ya Elpê de hemî zer pêşmerge ye. Belê. Zor spas bo te Dilxwaz. Me peywendiyek heye? Belê. Kak Hecî te jî got û Seyday jî got û peywendî jî em bêjin geleka gotî me divêt em derkevîn. Dê derkevine kîrê? Hewecihek heye, hewecihek heye ku em bêjin hindek rêkxerawiyan, hindek welat gotiye hewe werine def me dê hewe hewînin. Hewe bi xwe dergehek dîtiye yan hema dê derkevîn dê bi dinyayê kevîn? Me zê bi derkevin. Dinyayê bikevin. Xerabtir nîne? Na na. Ebed bes me nekujin xerabtir nîne. Bihên em em sax bin em bieyşin. Me berê jî me tişt me tiştek nexwestiye. Me me dawa kursîkê li kesekî nekiriye. Boçûna biraderên te jî tu bêjî û saye yanî ev ê ku tu di gel de tu bêjî hemî Xir biraderê me hemû ev ev rayê wan e. Her kesekî bipeyivê ne Şingalê bê Şingalê nametilînê. Bila hemû ragihandina Kurdistanê zanibê ew kesê ney Şingalî bê ne weke ma li çiya re hatibê ew Şingalê temtîl nake ka kî bê kî kes bê. Ne Şingalî bê Şingalê nametilînê Şingalî xwe dimetilîne. Şingaliya divên derkevin. Şingalî êdî debara wan nabê li nêv ereba de. Em nikarin. Bes em westiyan. Kes me bawerî bi kesekî nema êdî me biparêzê heyata me û zarokê di me û ev ê di mayîn bi seda zarok wê li bin kevra de han wel çayê Şingalî. Mayîne xelek. Mayîne wê mirîn. Iştîna fetisîn. Mirin. Kalemêr û pê hemrê wî heftî sal bê nikarê bide cî wê mayî. Wê mirî tinê bi tinê ne bi zehmeta tu yanî Xwedê neke bavê xwe bi tinê bihêlî li mal de û terkê bidî zehmeta ya na. Ne bi zehmeta li pîş çavê te zarokê te bimînê tu nikaribî hilgirî. Seda wê zarokê xwe avîtî nikarê hilgirê di zarokê kiçûk nikarê yekî hilgirê nikarê yedî hilgirê. Nika yanî bi tir bi serê me nayê. Ji vê bi tir nîne. Em nikarin bes e. Çi çîrok li hizira te ye em bêjin ku tiştek te dîtiye û em bêjin ber çavê te ku tu gelek pê daxbar bibûyî? Gelek tişt. Yanî çaxêk em em diçûna ser tenûrê nan sîlê tenûr nebû digo ka nanekî digo bi Xwedê nîne. Digo nîne. Digo nîne. Belê. Kak Hecî, te çi dîtiye? Kak Şeref. Bira bi Xwedê gelek keresat me dîtin yê Şingal. Yanî ka keresatê bi serê Şingal hatîn û fermanê bi serê Şingal hatîn û her em çend bêjin herî kêm e. Ve cemaeta me jî yanî diyanê tê êzdî yanî hindî karesat dîtin û ferman dîtin baweriya wan nû ti xelkê nayê karibê biparêzê. Zor car. Em diçîne vê navberê û dê vegerîne ve stûdyoyê digel me bin bînerên hêja. Me çi kiriya? Me çi kiriya hema herdem em kuştiyê destê weyne. Me çi kiriya her çend sala bi gef û weyna hûn li pî kuştina meyna qirkirnama gelo erkekî ayînê yan jî deyna bi gav û çax we hawara çima me heyna. Hîm nizanin me çi kiriya. Ne rojekê me doza kursîkê li we kiriya, ne me horiyê di we xwestîne û bihuşta we ji we biriya. Ev deh çerx in riya hebûnê we li me biriya, cihê xanîkê di me jî hî li Iraqa we şerxwaz de ney tapo kiriya. Rojekê bi kuştin û mirinê, yekê bi rev û barkirinê, bi hemû awayê di gorkirinê hûn hatine ma. Sedê sala xulamtiya we bo bahra ma, me carkê daxwazî ji we kir, hûn nehatin li hewara ma, ji xwe va em mîhvanê di we bûn, we ji mala xwe jî berda ma. Me çi kiriye? Me çi kiriye we rê tev ber me girtîna? Ji xwe ve xwîndar, tolveker in, em ji ber we diveşartîna. Ser hemû derd û bela de kovan jî we bi me pesartîna. Hî ji ber 72 fermana em jar û dil şewitîna. Me çi kiriye hûn we bêxof û kafir in? Peyrewê wey kuştinê de hemû çînêt me ji ber in, carna karker û leşker in, carna cotyar û rêncber in, îro jî jin û zarokêt koçber in, hejarêt bê serûber in. Hîm nizanin ew çi ol e, çi ayîn e, çi pertûk in ji esmana barîna Xwedê Êzidî kafir tê de nivîsîna. Kuştina şeş weraza, barkirina 5000 malî rezîl û belengaza zanibin li axretê nabiye xêr, nagehiye ber destê felîte û fîlbaza. Eger welbera Êzidî li rûyê dinyayê nemînin, vî sîstemê hovana Êzîdxanê hilweşînin, ew xewna we ya û ji bîr nekin xewnxwedanê dixwe dixapînin, baş zanibin ne bi komkujiyê, ne bi tundetûjiyê, ne bi destdirêjiyê hûn êdî me nacimînin, Êzidî taliya Êzdan in, divê bimînin. Divê bimînin, divê bimînin. Me çi kiriye? Belê bîneran dubare dem baş vegerana ve stûdyoyê bo temamkirina em bêjîn bernamê hewayê rojane êvara badînan. Kak Hecî heger tu me behsê wê delîvê bikeyî dema te zanî em bêjîn Eve hêzek hat dê te parêzît û tu azad î yanî êdî ne Daişek heye û ne mirinek heye eve av bû te hat eve xwarin bû te hat eve parastina zaro û eyalê te hatin çi bo min behsê wê delîvê bike. Yanî piştî nuha? Belê belê piştî ku hîn li çiyayê dê vegerîne ve û te dît eve hindek hatin dê te em bêjîn parêzin rêkek bû te vebûye hestê te yê wê demê. Bi rastî çaxê min şer jî da. Wextê wextê me telefon dikirin haka gova qewatî hat me xwe ji vir de der têxist em radibûne ser xwe kêfa me dihatî. Yanî em çiqit bûn. Vja her wisa piştî gotin rêk vebûye jî em me me bi tir karîn barê xwe hilgirin ji ber me got em ê gehna rêkekên pî xelas bin. Yanî ew jarî û melûliya me çû yanî me got em em bes bigehne vê derê em ê xelas bin. Û fi'len biraykê min ji vê derkê hat hata Qoniya çiya yanî em hilgirtin û em anîn. Vêca bi seda ailet bi hezara ailetê Êzidiya hatin û meşiyan heta bi hudûdê Sûriyeyê terempêl nebûn. Yanî bi rastî em gelekê supasiya wan kesa dikirin wan sayiqê heke hatîn ji Sûriyeyê ji Kurdistanê her kesekî ke çûyî bi wî xelkî ve û anî û li vê derê jî em gelek gelek supasiya xelkê Zaxo, ê Dihokê, ê van deverê di birayê me yê Kurd nuha gelek misaeda xelkê me dikin, bi tir ji me ew bi tir ji me pî îşayne hemû jî wek yanî weke me ber me ketîne em vî tiştî zanin ne em nizanin ne em bîjin em yanî heta nuha jî neketiye xeyala min de heka yanî Pêşmerge bi xwe xiyanet li me kiribê baz dabî. Yanî em ez dibîjim na maqûl e. Bes çawa pişta me berda. Belê. Em em hêlan yanî min bi cî de hêlan. Belê. Kak Şeref, em dê behsê em bêjîn vêrêkî ne ev em hatine nav Kurdistanê û vê gavê li vêrê çi bû hewe tête kirin em bêjîn ji layê harîkariyê ve bigire her harîkariyek bît çi saxlemî bîtin çi xwarin û vexwarin û nivistin û heta dîmayê bîtin. Xwedê yarmetiya miletê me gelek hate kirin yanî ji hemî nehya ve. Nehya parastina saxlemiyê yanî komalgeha Xankê niha Elî Yezdîn li wê derê metbex çêkiriye. û metbex yanî ev munezematê însanî jî tişta bo re tînin û wî jî texsîr nekir yanî bo bo vî miletî û Kurdistan jî texsîr nekir yanî Kurdistan yanî van şahîna tînin bo vî miletî bo van xêzana yanî wan texsîr nekiriye bo me yanî tiştêka xwestekê me bi cî anîn bi rastî. Kak Hecî tu çi dibêjî? Tiştê hewe em bêjîn ew ê ku hewe viyayî zarokên hewe viyayî bi diristahî geştiye we yan zêde geştiye we yan kêmtir geştiye we? Rastî vêca hemû dever ne di weke yek in. Belê. Hinek dera ekîd kêm e, hina jî baş e. Çimku belave bûyne, em bêjîn yek hatiye xaniyekê ve, yek hatiye kavilekê ve, ne wekî hindek ku kemp e. Tiştê em dibînin gelek baş e. Yanî texsîr nekirîne, tiştê jî hatibê Ev xelkê ê deverê texsîr nekiriye. Yanî ez bîr ez bîjim wekû xelk metelen ne wekû rêxerawê mafê mirova û ev tiştê dûsa me me yî nedîtîne. Lê xelkê ma yî Zaxo yî Dihokê yî dever bi rastî gelekî gelek qenc in erê bi xwedî. Hîn bi xwe jî em bêjîn wekû genc û wekû xelkê em bêjîn em bêjîn aware bûyî her çende nava welatekê de naçê bi mirov bişte kesê yê aware bûyî. Hîn bi xwe çend harîkar in bila em mit em bêjîn Hemî tişta wekî dirist dibînîn. Hîn çend harîkar in dema tişt tên û digehine hewe erê îzdîham çêdibît, xefsa çêdibît, biraderên hewe harîkar in ku diristayî tişt bigehît. Belê belê a erê wela gelek a na na baş a niha cemaetê me jî em li Laliş bingehê Laliş li Dihokê heval û birader gelek harîkar in ew kesê dike xwarinê wan tînin li ser hemûka weke yek tewzî dikin herekê hesib weke gotî ka çend aîle çend kes in. Weke yeke dine wan jî û xelkê xelk jî bi rastî xelkê Dihokê gelek ji vî alî ve gelek diqence û em dîsa vegerîne ser çiya divê em dewrê wan qehremanê dike heta nuha jî berevaniyê ji xelkê me dikin weke Qasim Şeşo, Qasim Simêr, cimaetê di feqîra, cimaetê di qîraniya di heke derê Hiwênkê girtîn û derê û û Sikêniyê, cimaetê di Cidalê, Zeyndiyê di Werdiyê yanî ev hemû jî Gelekê diqenc in herekê li devera xwe bi rastî xelkê xwe parastin li wê derê çi ka bi çi newî silahê elmuhim berevaniya xwe kirin. Hetanekî de hêdî hêdî hemû jî hatine vî alî çiya û û û hî wê dimayîn yanî ez zanim pazara îro jî aîlekê hev biraderekî telefon kir got nêzîka 200 aîlî hî jî li wî alî çî wê dimayîn. Min got ewan jî vir de werin. Elmuhim belkî Xwedê rêberiyê bike, misaedê bike û ew jî bêne vê derê û. Înşallah. Kak Şeref, em bêjîn şilayê saxlemiyê ve cenabê te wek ku em bêjîn harîkarê nûjdar ye jî. Tu çawa dibînî, çawa em bêjîn tiştên saxlemiyê geştine hewe di heman dem de te dîtiye ku nexweşiyek nav em bêjîn biradera de belave bûyî taybet ev êl çiyayê û hatine xwarê pênc şeş roj gelek in û em bêjîn keş û hewayekî gelekî germ Nexweşiyek belav hebûye tiştekî wisa heta vê gavê. Tiştekî ho nîne. Bes eva metelen mandî bûne. Belê. Piçekî yanî evê tişenecat çêbûn bo re. Belê. Yanî tabî ne wextê ke hatin ev tişte netî. Yanî yekî ke metelen bo re voltarînekê deynin yekî ew kên yanî ew 1500 yanî ketek roj nîne 1500 û jê û ser e mirace. Belê. Yanî heyne li komalgeha Xankê ez bi xwe gelek car ez diçim ewêrê yarmetiya wan dikim. Yanî ji kêmayî ve roja kêm 1500 miraca. 1500 em bêjîn xelk qesta we diket bo yekê. Qestê diket êke nexweş bibê û piçek nexweşî çêbûye ya iltihaba ma yanî ve Çend rojeke af nebûye tişt nebûye. Belê wekû do hemdele yanî tişt hemûyî mitofir e. Çend elaç hemû mitofir e û elaç hemû belaş e mecanen. Zor can ev tiştekî gelekî dilxweşker e. Kak Hecî hewe daxwaza hindê nekiriye ku em bêjîn kempek bête çêkirin yan jî hîn her li ber in ku zîtirîn wext dê waveh aram bîtin û hewceyî tiştê wisa naketin. Hîn hest dikin ku li vêrê jî di heman dem de hîn di biyanîne li vêrê yan xelkî wisa serederî digel hewe kiriye ku ev e mala hewe ye û bira û xwişkê êkî ne. Na wela ma ew hest nekiriye em hatîne dereke xerîb. Rastî em birayê diyek in. Em hemû gelek car em hatîne û heval û biraderê me geleka telefon kiriye weka Seydayê Hesen Silêvanî ez wekû endamê lêketiya nivîserên Kurd gelek heval û biraderê dî jî telefonê di me wa kirîn û mal mala we ye û her tiştî we bes çawa yanî me navê em çine nêv aîlekî ew bi xwe jî her kesek bi xwe de meşgûl e me belê me diviya kampa hebê me divê em çine kampa ji ber medrese qutabxane jî. Yanî heger em demekê dîman divê vebin, divê her weke gotî jiyana berdewam bê, em çênabê em wet'ê vê derê jî têk bidin. Her em me wê bazdayî û me wê umêd hatîn û em ê bereder bûyîn, me navê em ti kesî dî jî rastî me diviya kampa çê bibin û em ka binê çi çi dibê. Bes haka biqediyê û da û çê bibê me divê em nemînin rastî eger kampa çê bibê jî me ne me nevê Iraqê de bê me divê ji derve bê. Belê. Kak Hecî em bêjîn hozanvan belku hestê wî naziktir e bêjin iş xelkekê dî. Çi hozan çi peyvên em bêjîn gelek mezin li dev te çêbûn destpêka vê gavê de û heta vê gavê hestê te çawa em bêjîn li vî û ku tiştekê hoza çê biketin? Bi Xwedê ez ma ez bi rastî ez gelekî teebî ma. Belê. Mişkê min sekiniya. Belê. Tiştekî nastewebî nê bîjê. Ev hedetêka min dîtîş hemû bî ez ji hizra min mêstir e. Ez nizanim ez ê çi bîjim. Ma carekê ez hêdî hêdî Belê. Bes ez tenê tiştekî berî niha jî min helbestek çêkir min daya di hunermendê di Êzdiyê di Elmanya dijîn ew jî Raîd û Ebon a. Belê. Berî vê ew ê navê wê jî Êzîdxan bû dibêje Êzîdxan namirê. Êzîdxan winda nabê. Çend biborin de Mûsa li ji doza xwe ve nabê. Êzîdxan namirê. Dê mînêt Êzîdxan. Her kesî bixwazê Êzîdxanê bikujê ew bergeh çû. Namirê. Madem heta îro nemiriya, namirê wê mînê. Îşala namirîtin. Kak Şeref Dîmahîk peyva te çimku em bêjîn berev Dîmahîkê veçîn heker cenabê te tiştek hebîtin bêjî. Belê. Xwedê xwesteka me û pêwîsta me yanî ev ya yanî Êzdiya hema miletê Êzdiya hemiyê pêxwasiya me me divê yanî vê karesatê çareser bikin yanî şêweyekî kurt yanî vî rengî nemînê. Yanî no dibêje li van komalgeha li van muhafazatê êt Şemalê êt Kurdistanê Herêma Kurdistanê yanî cî nîne. Cî nîne. Heta kampa kampa çêkin yanî wextekî kurt e yanî kampa yanî zehmet e yanî vî vî ew ê ev karesata bi ser çayê Şingalê de hatî. Me vê yanî vê karesatê çareser bikin. Belê înşallah. Kak Hecî dê te çi peyva dîmahêkê hebîtin? Peyva dûmayê zor spas we derfet da ma em vî tiştî bigehîne xelkekî û rastî dîsa ez ê bîjim dubare kim ew kesê ney Şingalî bê îro Şingaliya nametilînê ji ber kesê hatibê te ser avê di sûret girtbin û vegeriyabê ew êzidiya nametilînê çendî mezin bê ney Şingalî bê Şingaliya nametilînê. Şingalî îro ew xwe dimetilînin. Peyva Dûmayikê ez zor zor spas ji xelkê Zaxo, birayê me Zaxoya, Dihok, hemû deverên Kurdistanê spasiya wan dikin. Heke ne ji wan ba em ama li vir jî herem heremê miribane bana. Gelek alîkarî kirîne û texsîrî nekirîne ji yekserî. Û bi rastî eger ser daxwazê di me vê me navê îdî vegerîne Şingalê ji ber me bawerî bi ti quwatê di Iraqê nîne me biparêzin. Zor zor spas bo te Şeref Xelef rewşenbîr û Hecî Qeyranî Hozanvan zor zor spas bo hewe ku hîn mêvan bûn ebrûke gel me hewe mezin kirîn. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka ebrûke ji bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Hîviya min ew e em şiyawên pîşek xizmeta heweyên berêz û xweştivî bikîn ta em û hîn û xelekeka dî Jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin hemî demên we xêr û xweşî. Kiriya. Me çi kiriye hema herdem em kuştiyê destê weyne. Me çi kiriye hevçend sala bi gef û weyna hûn li pî kuştina meyna qirkirina gelo erkekî ayîneyan jî deyna bi gav û çax we hawara çima me heyna. Hîm nizanin me çi kiriya ne rojekê me doza kursîkê li we kiriya ne me horiyê di we xwestîne û bihuşta we ji we biriya. Ev deh çerx in riya hebûnê wel me biriya cihê xanîkê di me jî hîl Iraqa we şerxwaz da ney tapo kiriya. Rojekê bi kuştin û mirinê, yekê bi rev û barkirinê, bi hemû awayê di gorkirinê hûn hatine ma. Sedê di sala xulamtiya we bo bahra ma. Me carkê daxwazî ji we kir, hûn nehatin hewara me, ji xwe ve em mîhvanêt we bûn, we ji mala xwe jî berda me. Me çi kiriye? Me çi kiriye we rê tev ber me girtîne? Ji xwe ve xwîndar, tolveker in, em ji ber we diveşartîne. Ser hemû derd û bela de kovan jî we bi me pesartîne. Hî ji ber 72 fermana em jar û dil şewitîne. Me çi kiriye hûn we bêxof û kafir in? Peyrewê wey kuştinê de hemû çînêt me ji ber in. Carna karker û leşker in, carna cotyar û rêncber in. Îro jî jin û zarokêt koçber in, hejarêt bê serûber in. Hîm nizanin ew çi ol e, çi ayîn e, çi pertûk in ji esmana barîna Xwedê Êzidî kafir tê de nivîsîne. Kuştina şeş weraza, barkirina 5000 malî rezîl û belengaza zanibin li axretê nabiye xêr, nagehiye ber destê felîte û fîlbaza. Eger welbera Êzidî li rûyê dinyayê nemînin, vî sîstemê hovana Êzîdxanê hilweşînin, ew xewna we ye û ji bîr nekin xewnxwedanê dixwe dixapînin, baş zanibin ne bi komkujiyê, ne bi tundetûjiyê, ne bi destdirêjiyê hûn êdî me nacimînin, Êzidî taliya Êzdan in, divê bimînin. Divê bimînin, divê bimînin.